Orhan û Çîdem xelkê Geverê ne û ev herduk jî nivîşkan in. Çîdem di 10 saliya xwe de ji ber nexweşiyekê felç dibe û êdî nikare bimeşe. Orhan jî 14 sal beriya niha dema li gundê van şerek çêdibe, dixwaze berevaniyê bike, lê birîndar dibe û ew jî êdî nikare bimeşe. Qeder, Orhan û Çîdemê li nexweşxaneyeke Geverê digehîne hevdu, ew hevdu li vir nas dikin û piştî demekê jî dizevicin. Çûme fîzîk tedawiyê lûyê me malxê xwe nasî em evlenmiş bûn. Ev e sal nîv em evlî ne, em Geverê bûn, ahiyê em tê de me netişiya em bên biçin pêlekanê wê hebûn. Navê bû me rehet nebû, me netişiya em bên biçin, kira me zêde kirin, me neşiya em bidin. Em jî hatine gundê malxê xwe, mala tiyê xwe de dimînim. Piştî zewacê Orhan li navenda Geverê xaniyekî kirê dike û ew li vir dijîn. Lê piştî demekê ev êdî hem nikarin kirêya xanî bidin, hem jî jiyana li xaniyekî li bajêrî astengên wan zêdetir dike. Ew berê xwe didin gundê Çardîvara Geverê û dixwazin li vî gundî avahiyekê durist bikin. Lê bêdahatî dibe sedem ku xaniyê wan jî nivîşkan bimîne. Kerêyê me geran bûn, hatin çûn wê nexweş bû. Mecbûr em hatine na mala birakê xwe de, na malayê de jî hatin çûnayê nexweş e tercîh vê pêlekanî bû me gela sixintilî ne. Me jî bi xwe ahiyê çêkir nipar were. İşte madî duruma me baş nîne. Em in maaşê xwe. Zaten engelî maaşê me belî ye. Ew ne em tiştê pê çi bikire ne ema ji xwe mesafa malê ha bikin hona ke me tiştê xwe qerêtî nane. Hindayê miletê yardimê dayî me. Hindayê jî me qerêtî nane. Eger miletê me yardim etî dete me dê gela cindî bîtin. Orhan û Çîdem niha li mala birayê Orhan dimînin. Take dahata wan jî alîkariya dewletê ye ku mehane derdora 8000 lîre ne. Çavê van lê ye ku xêrxwaz destê xwe dirêjî van bikin. Orhan û Çîdem bi saya çîrokên xwe yên veke hev li nexweşxaneyekê hevdu nas dikin û jiyana xwe dikin yek. Niha jî ew dixwazin vî xaniyê xwe yê nivîşkanmayî jî temam bikin û tê de jiyaneke xweş û bextewer bijîn. Şewket Herkî, Rûdaw, Gever.